Silav êvar baş hevanno hêvîdarim herkes baş e. Îro em ê dîsa behsa pêvajiyê bikin. Di vê çarçovê de çend nûçeyên ku ketine ajansan dixwazim bu ara parve bikim. Vê bername pir dirêj nagirim ji ber ku vê êvarê saet di bîst û yêkan de hevalê min ê Ronî Ruha wê bi me re be. Ez ê pê re şîrovê bikim vê pêvajiyê ka mirov çawa dikare pêş bikeve. Ev tiştên ku agahiyên ku di çapemeniya Tirkî de derdikevin, çapemeniya Kurdî de derdikevin, li ser medya sosyal çetê axaftin, fikrên hevalan, pirsên we em dixwazin hinek bibin bersiv, nîqaşan bidin dest pêkirin. Em bînin bîra we ku çavdêrê siyasî rojnamegerê spor Faysal Dağlı stibê saet 6:15 de li gorî saeta Ewropayê mîvanê me ve sibê jî ez ê vê pêvajiyê bi wî re nîqaş bikim wê çend pirsê me hebin jî bi xasî 45 deqe em ê goh bidin şîroveyên wî gelekî balkêşin ji xwe ew bi qasî 40 salan e çavdêrî dike rewşa siyasî ji nêz ve dişopîne wê tiştên gelekî balkêş derkevin holê ka em binêrin bi çavê rojnamegerê me yê Kurdan mesele çawa ye çawa pêş dikeve em milletê Kurd ber vê kudirê ve tişin mafê me ê netewî çawa di kîjan şertan de têne qebûl kirin ev hemî pirsin elbet gelek pêvajo û di serê me re derbas bûn ji sala heştê û heştan bigire heta nod û sisiya nod û pênca nod û hefta agirbest hatin ragihandin ji aliyê Partiya Karkerên Kurdistanê ve tevgerek Kurd ve dîsa nod û nihan de erdhejekî pir mezin a siyasî çêbû di nava tevgera Kurdî de ev heta 2006 jî dewam kir pişta zelalbûnekî çêbû niha dîsa pêvajoyekê nû dest pê kiriye tabî ew salên 2010 heta 2016 jî dîsa hûn bi xwe muheqeq şahidin gelek bûyer qewimîn bajarê me hatin serûbinkirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve ev hemî mijarê nîqaşê ne tabî em bi xwe divê nîqaş bikin em goh nedin çapemeniya dewleta Tirkiye ku şarekî taybet ya psikolojîk dimeşîne li hember milletê me bi tu awayî divê em goh nedin çapemeniya dewleta Tirkiye niha Sırrı Süreyya Önder wekîlekî me ye elbet ew ê derkeve çapemeniya Tirkiye jî heta derekî normal e ew ê fikrê xwe beyan bike Sırrı Süreyya Önder Pervîn Buldan yan jî kesayetiyên din bi tu şiklekî li ser navê Netewa Kurd naxifin divê em vê zelal bikin ew li ser navê xwe diaxifin erkek wan heye misyonek wan heye wezîfeya xwe pêktînin heta derekî rola wan e yani rola xwe dilîzin di vê pêvajoyê de rola ku li wan hatiye barkirin ev e yani zimanek nerm bikartînin heta ji destê wan tê divê her tiştê ku ew dibêjin li ser navê tevgerê nine li ser navê milletê Kurd nine merûv tiştan tev li hev neke baş dibe yani ez dibînim ku hevalên me gelekî wan pir hestiyar tev digerin tabî di vê pêvajoyê de tiştê herî mühim ew e ku mirov nebe mehkûmê hestên xwe hinek cih bide mantık rasyonalizm hinek cih bide hinek tecrübeyên siyasî ê ku di cîhanê de pêk hatine mirov hinek goh bide wan ez dibêjim qey mirov baştir dibîne mirov dibîne ku Rêzer Abdullah Öcalan heqeten serokek xwedî cesaret e dikare biryaran bigire yani biryar ji aliyê gel ve nayê girtin tiştekî wisa tune di siyasetê de biryar li gorî daxwaza gelan jî nayê girtin ew jî tiştekî wisa ne eger biryar li gorî daxwaza gelan bihata girtin Abdullah Öcalan bi tevê hevalê xwe pekekê ava nedikirin daxwaza gel tişt nebû wextê ku pekekê ava kirin jî gel ne alîgir bû hejmara alîgirê wan gelekî kêm bû ev nîşan dide ku serok lîder li gorî şert û mercên siyasî li gorî bîr û baweriyên xwe biryaran didin paşê jî gel li pê wan diçe gel îxna dibe konjonktûra siyasî ya cîhanê rewşa cîhanê li herêma me çawa pêş dikeve em mecbûrin li gorî wî xwe nû bikin xwe di ber çavara derbas bikin xwe teze bikin ev qanûnek xwezayî ye wisa dibe tu îdeolojiyekî heta dawî nikare bibe hikimdar nikare hebûna xwe biparêze
mecburin li gorî rewşa siyasî yê herêmê xwe teze bikin, xwe di ber çavara derbas bikin. Ez di vê qenaetê de me ku hevalê me fehm dikin, merov hinekî bawerî bi xwe bîne baş dibe. Em bawerî bi xwe bînin, bawerî bi rihê xwe bînin, tevgera Kurd tevgerekî xwedî tecrübe ye. Pêncî sala hukm da jo li rojheta nevîn li ser piya xweparastî ye. Di nava milletê Kurd de çand û kültûrekî ciddî a berxwedanê afirandiye. Berhemê wî di qada çand û kültûrê de, di qada entelektüelîzma Kurdî de, di qada berxwedana Kurdî de, yani berxwedana Kurdan di nava yani di cîhanê de deng vedaye, ev hemî ruhekî ye, ruhê tevgera Kurd e. Ji zîndana Amedê hatiye, beriya wî hatiye, milletê Kurd milletek nehêsan e. Mesela binêrin ya min bername jî amade kiriye, piştî nîvrê me bu were parve kir. Em behsa eşîretên Kurdan dikin, serhildanên serok û tevgerên wê demê. Ama ez dibînim ku hevalê me pir eleqe nîşanê vîdeoyên dokümanter nadin. Ev kêmasiyekê me ye. Mesela ez wextê dokümanterekî parve dikim, ez pir rica dikim ji hevala biçin temaşe bikin. Yani dokümanter neynika me ye, rabordiya me ye. Divê em bikaribin lê temaşe bikin û jê dersan derbixin. Mühîm e. Yani min hefta borî çîroka têkçûna Bedirxan Bek parve kir bu were. Sedat Ulugan hevalê min ê rojnameger amade kiriye, dîroknas. Xwe dublaja wî xwendiye. û dîsa ev dokümantera ku piştî nîvrê min parve kiriye, pir yani qasî 25 deqe hûn temaşe bikin tiştek ji we kêm nabe. Hûn dibin xwedî zanînekê nû. Ez bar dikim pencereyekê nû vedike di hêşê we de. Mühîm e. Îro ez çend nûçe ji we re pêşkêş bikim hevalno bi destûra we. Paşê em ronî roha bikin mîvan saet di 21 de. Niha em pêşî biçin İsraîlê. İsraîl baş e, hevkariya bi Kurdan re didomîne. Ez binêrim ez hinek li peyamê wê binêrim ka deng baş e. Dengên baş tê we hevalno. Rica dikim ji we hinekî moralê xwe bilind bigirin. Di medya civakî de ez dibînim moralê gelek hevalan ketiye, şikestiye bi taybetî piştî daxuyaniya Sırrı Süreyya Önder ku iddia dike ev pêvajo wê bandor li Rojavayê Kurdistanê bike tiştekî wisa tune ye. Pêvajo bandorekî pozîtîf li Rojavayê Kurdistanê dike hûn ê bibînin. Yani îdî rewşa siyasî wisa guheriye hin tişt bi temamî ne di kontrola Tirkiyeyê de ne. Konjonktûra siyasî ya rojheta navîn heye, İsraîl heye, Amerîka heye. Dawa Kurd û Kurdistanê biye dawekî navnetewî. Êdî ji Kurdan jî derbas biye. Yani Kurd bixwazin jî nikarin pêşî li Rojavayê Kurdistanê bigirin. Rojavayê Kurdistanê êdî beşekî girîng ê dawa Kurd û Kurdistanê ye biye mijarekê navnetewî. Ev êdî serê xwe digire. Yani ketiye rê. Statûya Rojavayê Kurdistanê hatiye naskirin. Tenê nehatiye îlankirin. Hûn ê bibînin di demê pêşmede gav bi gav ev wê pêşkeve. Tirs û panîka dewleta Tirkiye ji ber vê yekê ye. Tabî ki plano proje wan de heye pêşî li Rojava bigirin ama bi ser nakevin. Mesele ew qas mezin e, mesele ew nikarin ji binî derkevin. Îja yani qesede çeka dayne, YPG çekan dayne şervanên Kurdan ê li Şengalê çeka daynin temam li Başûrê Kurdistanê jî Kurd di destê wan de çek û sîlah heye. Em çawa bikin bila ew jî daynin mesele safî ve Kurd e. Tiştek wisa tune ye. Her herem xwedî taybetmendiyê xwe ne hevalna. Ne wisa rehettir, wisa hêsanin ne yani. We goterê ya tiştekî wisa divê mirov vê ji xwe bipirse yan jî ji dewleta Tirkiye bipirse YPG qesede li hember dewleta Tirkiye şer îlan nekirine. Tiştekî wanê li dijî dewleta Tirkiye tune ye. Ew mirovên herêma xwe ne. Xwe parastine li hember Daişê. Bi hêzên hevpeymanî re hevkariya wan heye. Beşekî ji wan in. Ew qirar didin ji hebûna YPG qesedê
Çünkü buara di nava xebatan de ye. Li hember tehditekî navnetewî xwe bi rext û çêkkirine. Van tiştana divê merov ji bîr neke. We goterê merov nikare pêşmerge jî wisa ye, beşekî ji hêzên hevpeymanî ye. Yani dewleta Tirkiye nikare ji hêzên hevpeymanî ji heştî û şeş welatan bixwaze xwe perçe bikin. Perçebûna qesedê tê maneya perçebûna hêzên hevpeymanî ê di tekoşîna li hember Daişê. Yani ew biryar di destê wan de ye. Wisa nine. Bi tonan çek û silahdanê wan hê jî mesela di van deman de ku em anha daxivin bi dehan tır tije çek û silah digêjin berdestê Qesedê, berdestê YPG. Ha tiştê sembolîk hene, tiştê sembolîk mümkün e çêbe. YPG dikare navê xwe biguherîne, dikare şiklê xwe biguherîne. Me gotibû ev pêvajo pêvajoya xwenûkirinê ye. Guherîn û veguherînê ye. Tevgera Kurd piştî tekoşîna çil pêncî salan çawa dikare xwe fesih bike? Tevgera Kurd. Şeklen dikare makyaj bike. Dikare navê xwe biguherîne. Dikare awayê tekoşîna xwe biguherîne. Dikare navê xwe biguherîne. Dibin navekî nû de helbet dawa Kurdan wê tim were parastin ji aliyê tevgera Kurd ve. Tevgera Kurd wê modern bibe, demokrat bibe, wê pêşkeve, di qada navnetewî de rûpelekê nû veke. Van tiştana em ê pir nîqaş bikin. Yani hûn jî eger bi pirsên xwe hûn tevlî bin ama bi tu şiklekî rîca min ji we ew e hêviya xwe asla wan da nekin. Te hêvî wan da kir tu têk diçî. Wê demê tu malzeme didî destî dewleta Tirkiye. Wê demê tu dikevî bin tesîra propagandaya reşkirinê, propagandaya taybet ya dewleta Tirkiye. Ew şerekî taybet dimeşîne. Ji bo têkbirina hafizaya Kurdî, ji bo têkbirina ruhê Kurdî. Wextê ku tu hêviya xwe anda bikî, têwe mane ku ew di şerê xwe psikolojîk de bi ser ketine. Tu destûr nede ku ew bi ser bikevin. Hêviya xwe biparêze. Sirri Sûriyeyan der mijwara gotiye wisa navê xwe daxife rola wî ew e. Rola wî ew e civaka Tirkiye nerm bike. Ew xîtabê civaka Kurdan nake. Xîtabê civaka Kurdan bikira derdike televizyonekî Kurdî. Ama derket televizyona herî faşîst a Tirkiye. Derket pêşberê rojnamevanê herî faşîst ê dewleta Tirkiye. Ew xîtabê civaka Tirkiye dike. Rola wî, mîsyona wî ew e ku gaza wan bigire, wan nerm bike. Yani divê merov fehm bike. Yani şahsiyetekî giring e Sirri Sûriyeyê der. Merov divê zû bi zû reş neke, sûcdar neke. Tiştekî wisa tune ye. Li gorî medya İsraîlê rêveberiya Tel Avivê yani İsraîlê ji Amerîkayê xwest ku nehêle Tirkiye li Sûriyê baregehên xwe ava bike. Ev tiştekî mühim e mesela. Medya İsraîlê ragihand ku Tirkiye wê li Sûriyê sê baregehên leşkerî ava bike. Rêveberiya Tel Avivê li ser vê yekê ji Amerîkayê xwest nehêle Tirkiye van baregehan ava bike. û her wiha di rojên pêşme de ew ê zorê li dewleta Tirkiye bikin ku herêmên dawirkirî vala bike. Weke Serêkaniyê, Efrîn. Di nûçeya rojnameya İsraîl Hayomê de hate gotin ku rêveberiya İsraîlê ji Amerîkayê xwestiye ku peyamên bêbaweriyê bidin wan, yani wan bidin îqnakirin ku Tirkiye li Sûriyê nakeve nava avakirina baregehên eskerî. û her wiha li dijî İsraîlê jî polîtîkaya reşkirinê nameşîne. Di nûçeyê de dîsa hate gotin ku piştî roxîna desthilata Esad, İsraîl xwe yani ji wê heyamê re amade dike ku artêşa Tirk wê li Sûriyê rast bi cih bibe. Yani İsraîl û Tirkiye li Sûriyê wê werin hemberî hevûdû. û tabî daxuyaniya İsraîlê heye. Xwedî li Kurdan derdikeve, xwedî li Durziyan derdikeve, ez paşê ji we re pêşkeş dikim. Ew mühim e. Niha li Sûriyê hûn zanin amadekariyên destûra bingehîn heye. Ew kesî ku xweweke serokkomar îlan kiriye Ehmed Şara Colanî ji bo amadekirina reşnivîsa destûra Sûriyê komîteyekê ava kir. Di nava vê
komitede dîsa tu Kurdek cih nagire. Ahmed Şara bi biryareke serokkomariyê ji bo amadekirina rajnivîsa destûra bingehîn komîteya spor bi xwe di nava xwe de hilbijartina ava dikin. Heft kesan pêk tê, navê van kesan jî heye ji we re pêşkêş dikim. Komîte ji bo rajnivîsa daxuyaniya destûra bingehîn ya ji bo qonaxa derbasbûnê hatiye amadekirin. Tabii ev destûrekê bingehîn ya daîmî ne ji bo qonaxa derbasbûnê ye. Kurd li Sûriyê netewe herî mezin a duyemin dibêje, lê di nava Kurd li Sûriyê netewe herî mezin ya duyemin piştî ereban. Di nava heft kesan de mesela Kurd tune ji bo vê yekê pir sirê xwe nagire. Navê wan ev in mesela yek navê wan nexwînim jî ya hemî navên erebî ne Abdulhemîd û Yasîn û İsmaîl û Reyan û Mihemed û nizanim Ehmed û Bahiye û falan û bêwan. Komîte wê erkî amadekirina rajnivîsa daxuyaniya destûra bingehîn a qonaxa derbûsîna Komara Erebî ya Sûriyê bîne cih mesela ji niha ve navê wî lêkirine li ser daxwaza Tirkiye yan ji ser daxwaza xwe. Hemîn ne ser daxwaza Tirkiye ne. Ew bi xwe jî difikirin ku Komara Erebî ya Sûriyê ye. Yani xara tiştê wisa datînin. Ama di demên pêş me de hûn ê bibînin ku Elewî jî mirovên sekûler jî Erebên ku ne li gorî bîr û baweriye heteşê ne ew jî her wiha Durzû, Kurd wê ji Sûriyê cuda bin. Wê xweseriyê xwe îlan bikin. Eger heteşe rêveberiya Şamê qebûl neke wê herkes cuda bibe, herkes dewleta xwe ava bike. Yani rewş ber bi vê derê ve biçe diçe yani. Nihat kontrol ne di destê wan de ye jî. Hêzên cîhanî van plansaziyan çê dikin. Di xala sêyem de jî hatiye diyarkirin ku komîte wê pêşniyazên xwe radestî colanî bike. Komîteya Amedekariya Kongreya Diyaloga Niştimane ya Sûriyê jî tê bîra we bê hebûna Kurdan li hev kom bibû. Mesela em binêrin İsraîl xwedî Kurdan jî derdikeve. Wezîrê Karê Derve İsraîlê Gidon Sa'ar ragihand ku divê li Sûriyê her wiha li Rojavayê Kurdistanê dijminahiya Kurdan neyê kirin. Balafirên şeriyên İsraîlê doh bi şev êrişî çend baregehên leşkerî yên Sûriyê kirin. Li gorî agahiyên çavderiyên heremî, balafirên İsraîlê doh bi şev êrişî lîwaya parastina asmanî ya Tertusê kir. Di êrişê de pergala radarê ya li qada leşkerî bîye hedef. Artêşa İsraîlê ragihand ku hêzê wan li herema Qar daha heye ya li Laspî ye ew jî. Êrişî tesîsekî eskerî ya çekên modern kiriye. Artêşa İsraîlê diyar kir ku wê rûdanên li herêmê ew ê bişopînin ka çi dibe, çawa pêş dikeve mesele. Dema îcab bike ji bo parastina xelkê İsraîlê ew ê dest bi çalakiyan bikin. Tabii ne tenê xelkê İsraîlê di daxuyaniya xwe de dibêjin hem ji bo parastina Kurdan hem ji bo parastina Durziyan ew ê tedbîrên pêwîst bigirin û her wiha Şamê şiyar dike. Hûn bi tu şiklekî nikarin heqaret jî li Kurdan û li Durziyan bikin. İsraîlê ji dema rûxandina rejima Esad ve me gotû bi dehan êrişên hewayî li dijî navend û baregehên eskerî çekên giran û cebilxaneyên li Sûriyê pêkaniye. İsraîl dibêje ew ê destûrê nedin ku Sûriye carekî din hêza xwe ya eskerî zêde bike û bigêje asteye ku bikaribe gefê li İsraîlê bixwe. Niha ev yek ez ê behsa pêvajoyê bikim tabii daxuyaniya Tülay Hatîmoğulları heye ka çi dibêje. Sirri Sûriyeyê önder ez ê behsa wî jî bikim min ji we re got yani dibe hûn giringî nedin axaftinê wî çünkü ew xîtabê we nake. Xîtabê civaka Tirkiye dike. Rol û mîsyona wî ev e. Çi dibêje bila bêje ne mesele ew li ser navê we jî naaxife. Ya mafên netewî ê milletê Kurd heye tu car nabe mijara bazarê. Ji ber vê yekê divê pêvajoyê de bazarî tune ye. Bazarî nabe. Milletê Kurd zimanê xwe daxife. Dewlet mecbûr e bütçe veqetîne dewlet mecbûr e zimanê Kurdî fermî qebûl bike ji dibistana Serêtayê heta dawiya zanîngehê Kurdî bibe zimanê perwerdê. Ne tenê Kurdî jî bibe zimanê perwerdê. Ez vê jî ji we re bêjim müfredat divê kurdewar be. Yani xwendina ku zarokên Tirkan li Kütahya çê dikin, li İzmîrê çê dikin, li Stenbolê çê dikin ew müfredat, ew awayê perwerdê li Heqariyê, li Colemêrgê, li Amedê, li Mûşê nabe.
Em nehatine dünyayê ji bo tarîxa Tirkan fêr bibin. Zarokê me mecbûrin sîstemeke nû ya perwerdî li gorî herêma xwe amade bikin û fêr bibin. Ev wezîfe dikeve ser me. Em divê amade bikin. Mamosteyên me divê amade bikin. Komîteyên me ên netewî divê hebin. Ji ber vê yekê rêveberiya xweser li Bakurê Kurdistanê mecbûr e hebe. Yani em hem mecbûrin xwe bi xwe biparêzin di mesela asayişê de, xwe bi xwe perwerde bikin, sîstemekî me perwerdeyî ya arzî hebe a xweser û her wiha di mesela aboriyê de jî. Wana hemî muhîm in. Baş e merov çawa dikare vana pêk bîne bi nîqaşê daxwazên xwe em bînin ziman ku tevgera Kurd li me godar bike û daxwazên xwe rêz bike ji dewleta Tirkiye re. Yani hên em negîştine qonaxa bazariyê û em bigîjin qonaxa bazariyê jî hin detayên din têne nîqaş kirin. Mafên Kurdan nayê nîqaş kirin. Tiştê ku ser çawa çê dibe? Yani madem ki Türk netewin, Kurd jî netewin, mafên netewan çi be em nava xwe de parve bikin. Eger Türk bêje na em bê zimanin ew problema we ye ama ême zimanê me heye. Hebanna. Ji ber vê yekê ez tu car hêviya xewandan nakim. Ez hêviya xwe bi çi tînim? Yani baweriya xwe bi çi tînim? Bi ruhê ku tevgera Kurd afirandiye. Ruhê ku îro li Rojavayê Kurdistanê li ser piya ye. Bende va tişinê diparêze. Ruhê ku li zîndana Amedê berxwedaneke dîrokî nişan da. Ez baweriya xwe bi wî ruhê tînim. Ew ruh di nava Kurdan de mevcûd e, di nava me de jî mevcûd e. Em ji wê de mêve mane. Ya ku PKK çil salan li ser piyan hişt ew ruhê tevgera Kurdî ye ku di salên heştê de ava bû. Yani van tiştana ne propaganda? Ez propaganda nakim. Ji propaganda jî, ji ajîtasyonê jî, ji sloganan jî nefret dikim. Hez nakim. Slogana navêjim ama rastiyekî heye olê. Kobanî çawa hat parastin? Ev rastî ye, ev slogan e? Na. Kobanî çawa hat parastin? Ruhê ku ez behs dikim di nava millet de cih kirtiye. Ew dayîka ku radibe dibêje ez tu cara vê derê bernadim ez ê werim kuştin jî. Ya kuştin çi ye? Mirov dimire ya. Mesele ninekî. Ez jî dronek serserê me dixem em jî dimirin. Mesele ya ku divê em biparêzin rûmeta netewî ye. Ha tişta ku îro tê kirin stratejî ye, taktîk e û çawa pênasê dikin bikin. Guherîne veguherîne eleqa wî yani tu zirarekî nade vî ruhê ku em behs dikin. Zirar nade vî ruhê. Divê merov goh nede şerê taybet. Li gorî rayedarekî dewletên Yekbûyî Amerîkayê piştî nîqaşa denavera Donald Trump û Serokê Ukrayna Volodymyr Zelenskî de roja îniyê Trump fermana rawestandina alîkariya leşkerî ji bo Ukraynayê da rayedarê ku nexwest navê xwe eşkere bike daxuya kirin ku alîkarî baweyekê demkî hatiye seklandin da ku tevkariyê li çareseriya pevçûnê Ukrayna û Rûsyayê bike. Her wiha destî şan kir ku Serok Trump li ser aştê disekine anî ziman ku divê hevkar jî xwe bi vê armancê vegirê bidin. Ji xwe wî rojê şîrove kiribû. Yani her çend em bibêjin konjonktûra siyasî ya li rojata navîn heye rewş û şert û merc diguherin em xwe li gorî wî dîzayn bikin divê merov zêde jî pişta xwe bi hêzên cîhanî vegirî nede. Ve her gava siyasî ku mirov davêje divê bi hêzên herêmê re li hev bike. Hûn we dît yani tişta ku Zelenskî muameleya ku li Zelenskî hate kirin li Qesra Spî we dît yani. İjar Serokê PDK Mesûd Barzanî bi serokên Partiyên Kurdistanî re Bakurê Kurdistanê re li hev civiya pêvajoya li Tirkî û bandora wê ya li ser hemû pêvajoya siyasî û doza Kurdan guftûgo kir. Serok Mesûd Barzanî îro li navçeya Pîrmamê a Hewlêrê serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê Pêweke Mustafa Özçelik, serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK Bayram Bozyel, serokê Partiya Maf û Azadiyan Hakparê Düzgün Kaplan û alîkarê serokê PSK Mesûd Tek qebûl kirin.
Di hevdîtinê de behsa pêvajoya niha ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hate kirin. Bandora vê pêvajoya li ser hemû pêvajoyên siyasî û doza Kurd û Kurdistanê jî hate kirin wê çawa bibe. Ama xuya bû derkete holê ku di wê civînê de hemû aliyan teqezî li ser piştevaniya pêvajoya aştî û gihîştina çareseriya li Tirkiye kirine. Yani hemî hemfikirin baş e ku çek werin rawestandin ji xwe ev partiyê ku em behs dikin hêzê wan li çekdarî tune ne birayên siyasî tekoşîna xwe didûmînin behsa heqê Kurdan dikin. Tabii ki elbet ew jî dixwazin PKK xwe nû bike, xwe biguherîne, dev ji çek û sîlahan berde, ew jî dibin kîjan navî de dibe bila bibe tevlî pêvajoya siyasî bibe. Daxwazekî hûn wisa heye ji ber vê yekê piştgirî didin pêvajoyê lê tabii di mesela parastina mafan de herkes êdî daxwazê wan cuda be jî hedef yek e ya. Hedef yek e. Yani meriv her çima xwesa partiyê me hene ez wî jî nizanim. Halbikî îcab nake. Hemî partiyê me dikarin bibin yek jî. Ez bawer dikim wê wisa bibe jî. Li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê hemî partiyên Kurdistanî armancên xwe, hedefên xwe, daxwazên xwe yên siyasî bikin yek bi vî şeklî tevlî tekoşîna siyasî bibin. Di civînê de behsa guhernên siyasî yên dawî ewlehiyê yên herêmê hatiye kirin. Bi taybetî jî bûyerên li Sûriye, li Rojavayê Kurdistanê jî bi berfirehî hatine nîqaş kirin. Ev tiştekî baş e, pêşketinê baş in. Yani partiyên me yên Bakurê Kurdistanê me rex kirine ka çi heye çi tune. Belkî kêmasiya Dem Partiyê jî. Yani Dem Partiyê eger biçûye bi van partiyan re di hevdîtin çiyê bikira, di naveroka pêvajoyê de çi heye çi tune ew agahdar bikirana belkî pêwîstî nedîtin biçin Başûrê Kurdistanê Rezdar Mesûd Barzanî bibînin. Ama nexeme tabii ki Mesûd Barzanî jî anha heta dawî di nava pêvajoyê de cih digire rol û mîsyona wî jî heye. Ev temamen niha hevalina. Hevseroka Dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları dibêje artêşa Tirkiye divê operasyona xwe rawestîne. Bes e. Ev du rojin operasyon pir zêde pêk nehatine li herêmên parastinê yên medyayê. Roja yekem tevgerek çêbû gerîla jî bersiv da hûn zanin niha agirbesekê heye tabii. Agirbest heye ama mafê gerîla yê misilleme heye. Yani heqê xwe bikar tîne. Tülay Hatîmoğulları di civîna Kuma Partiya xwe ya li Parlamentoya Tirkiyeyê di derbarê pêvajoya nû de axivî got vê bangawaziyê zemînekî bihêz ava kiriye, zemînekî aştî û çareseriyê a 7 salê ava kiriye. Em êdî derbasî serdemekî bûne ku ne tirs, dilgiranî, daxwazên dadmendî û azadiyê tê de werin diyar kirin. Muxatabê Banga Öcalan ne tenê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ye, muxatabê Öcalan her wiha dewlet e, desthilat e, civaka Tirkiyeyê temamiya muxalefetê ye. Ev divê were zanin. Yani Abdullah Öcalan tenê xîtabê Partiya Karkerên Kurdistanê nekiriye. Yek ji muxatabên herî giring jî Parlamentoya Tirkiyeyê niha em dibin banê wê de civîna xwe saz dikin dibêje. Hevseroka Dem Partiyê bi bîr xist ku PKK di daxuyaniya xwe de ji raya giştî re ragihand ew ê guh bidin Banga Öcalan û PKK di wê daxuyaniya xwe de ji bo hemû hêzên xwe banga agirbestê kiribû. Vê yekê jî hêviya me ya aştiyê divê zêdetir kir. Niha dora desthilat û dewletê ye dibêje Tülay Hatîmoğulları. Di berdewamê me axaftina xwe de dibêje ji bo ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK di çarçoveya Banga Öcalan de bikaribe kongreya xwe saz bike, divê bilez zemînekî bê şer were ava kirin. Tirkiye bilez operasyona xwe yên derve sîno rawestîne. Wekî tê zanîn PKK ji xwe agirbest îlan kiribû dibêje. Bi aynî awayî rawestandina operasyonên leşkerî yên ku ji vê derê têne kirin, pêkhatina vê zemînê gelekî giring e. Niha ji bo vê pêvajoyê dora avêtina gavan wergirtina berpirsyariyê ya desthilatê ye ya dewletê ye. Gotina Tayyip Erdogan jî bi bîr xistiya di derbarê pêvajoyê de dibêje
xwedî derketina Brez Erdogan al vê pêvajoyê giring e ji bo demokrasiya Tirkiye ji bo avakirina aştiyê li vî welatî gotin tenê têrê nakin divê gavên pêwîst bavêje. Tabii lazım e kar were kirin divê kiryaran em dixwazin bibînin di pratikê de yani fealiyet ev yek jî bawekê xwezayî kesê ku dewletê bereve dibe wate ji serokkomar tê hêvî kirin. Ew wisa ye. Tabii gelekî kes daxivin di vê derê de yani spor di wê qenaetê de ne ku gelek spas. Merci beaucoup. Wexta wî ne ez behsa pêvajoyê dikim pir mîhîm e ya. Merci beaucoup. Wexta wî ne yani ya em çi bikin jiyan dewam dike yani di malbatê de di malbatê de bi çi digo ji we re rojbûna kesekî ye îja di çarçova vê rojbûnê de paste jê kirine. Tabii di nava vê pêvajoyê de tabii merov hêvî dike rojên aram çê bibin li welatê me ku merov bikaribe rojbûnên xwe azad pîroz bike. Xwedî li hev derkeve. Şahî mafê me hemiyan e. Mafî yerê wellahî. Yani wisa ye. Piranî pisporên siyasî yên Kurdan di wê qenaetê de ne ku êdî wext hatiye dewleta Tirkiye gav bavêje. Çünkü eger gav navêje di van şertan de Partiya Karkerên Kurdistanê ne dikare kongre xwe pêk bîne, ne dikare çek û sîlahên berde, xwe fesehkirin ne mümkün e. Yani yek jî li ser gotina xwe fesehkirinê pir nesekine hevalina. Çünkü xwe fesehkirin hûn çawa fehm bikin guherîn û veguherîn. Yani rêxistin wextê navê xwe biguherîne ew tê wê manê. Ev pêvajo hêwê pir dirêj bajo. Di kara me çi ye? Em zeman qezenc dikin, em wext qezenc dikin, êrişên dewleta Tirkiye radiwestin. Hûn zanin em di pêvajoyekî pir zehmet de ne, di nava şer de ne, zarokê me li wê derê di wan tûnelan de li serê wan çiyayan. Yani tevgera Kurd 20 sal e biryar daye dev ji çek û sîlahan berde ji Bakurê Kurdistanê derket, niyeta xwe ya baş nîşan da. Tevgera Kurd niyeta xwe ya baş pir cara nîşan da. Ama dewleta Tirkiye eger îro hatibin ser vê xetê ku êdî qebûl dikin ev pêşketinekî pir ciddî ye. Normal hûn jî zanin ku dewleta Tirkiye dixwast şer bidome. Dixwast di destê tevgera Kurd de çek û sîlah hebin ku ji xwe re bike hincet bike bahane êrişê ser bajarên Kurdan bike, êrişên ser zarokên Kurdan bike. Êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Ne wisa? Hûn dixwest zanin dewleta Tirkiye nedixwest Kurd çekan jî dayîne. Ha, îro ez ji we re tiştek dî jî bêjim. Tabii em ê îşev bi ronî re jî nîqaş bikin. Sibê bi taybetî bi hevalê me çavdêrê siyasî Faysal Dağlı re em ê sibê êvarê saet 6 re nîqaş bikin. Tayyip Erdogan, Devlet Bahçeli riskên mezin girtine ber çav. Hûn zanin netewa wan, netewa Tirk, neteweperest e. Pirtûj hatine perwerdekirin. Eger ev her du serokên Tirkan rabûne ketine nava înisyatîfekî bi vî rengî rîsk girtine ser xwe. Divê merov hinekî fehm bike. Dikarin werin kuştin jî ji aliyê neteweperestên Tirkan ve. Jiyana wana siyasî dikare temamî bidawî bibe. Tabii ev ji bo Rêzdar Öcalan jî derbasdar e. Yani kariyera xwe ya siyasî xist vê lîstikê. Yani mühim e. Yani Öcalan jî heqeten riskekî pir mezin girtiye. Yani ev pêvajo bi ser keve tamam em ê çê bikan bidin. Ev pêvajo bi ser nekeve rîska ku Rêzdar Abdullah Öcalan ketiye wî çi qasî ye. Yani kariyera wî ya 5 salî ya serokatiya milletê Kurd heye. Em dibêjin serokê gelê Kurd Abdullah Öcalan ne wisa?
xist riskê. Ji bo çi? Ji bo ku ev pêvajo bi ser keve. Mirov hinekî rêz bigire, hurmet bigire, mirov hestiyar tev negere baş dibe ez dibêjim xeyê. Mühim e. Di dünyayê de tiştî wisa pir çêdibin. Ama wê bi ser keve. Ev pêvajo bi ser keve. Yani dewra çek û sîlahan êdî bi dawî bîye hevan no. Ez xatir ji we dixwazim dirêj nakim ji ber ku ez ê hûn pirsên xwe hûn êvarê ji me bikin. Êvarê saet niha da pirsê xwe hazir kin werin vê derê hûn çi bipirsin soz em ê bersiv bidin. Baş e? Bi hêviya rojên xweş azad saet nehê Ewropayê li benda me bin saet bîst û yek. û wan dokûmanterê me jî temaşe bikin kêfxweş dibim. û her wiha tabii mesela Selahedîn Demirtaş heye ez ê êvarê ji we re bêjim di rojên pêş me de heta di demên pir kin de hûn ê mizgîniya serbestiya Selahedîn Demirtaş bibîsin. Ne tenê Selahedîn Demirtaş hêvî ew e em li bendê ne ku hemû girtiyên siyasî yên ji dava Kurd û Kurdistanê tev werin berdan ji zindanê. Heta ew nêne berdan tu gavekî siyasî ê dewleta Tirkiye em nahesibîne, em qebûl nakin yani em hesab nakin. Gava yekem ji bo îşaretê niyeta baş divê girtiyên siyasî yên li zindanan serbest werin berdan. Dem baş, silav rêz.